Ji navenda nûçeyan a Radyoyê Dengê Gel dem baş îro 25 Îlonê 2025 pêncşem li Brukselê saet 11 li Amedê 12. Gudarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Berdevka dem Partiyê Ayşegül Dogan bi daxuyaniyekê mijarên di rojevê de nirxandin. Ayşegül Dogan destpêkê êriş û operasyonên li dijî CHP'ê tên kirin bi bîr xistin û got, Ev ne meseleya CHP'ê ye, meseleya demokrasî û Tirkiyê ye. Mehkemeyek radibe ji bo betalkirina kongreya partiyekê ku di hilbijartina yekem de bûye yekemîn, dikeve nav liv û tevgerê. Ev nabe. Ayşegül Dogan derheqê naveroka civîna Desteya Rêveberiya Navendî ya dem Partiyê jî agahî dan û got, Di civînê de desteya me li ser civakirina pêvajoyê nîqaş û nirxandin kirin. Em di wê baweriyê de ne ku lazim e bi lezgînî lingê civakî yê pêvajoyê bê amadekirin. Di ser dijberiya pêvajoyê re civakbûn pêş nakeve. Ev senaryoyeke tahlûke ye û wê ji kesî re xêrê neyne. Ayşegül Doğan derheqê pêvajoyê û asta wê de jî got, Her kes meraq dike ku pêvajo di kîjan merheleyê de ye. Ji ber ku her kes, civak, qada siyasî êdî dixwazin gavên berbiçav bên avêtin. Birêz Ocalan di 27 Sibatê de bi banga xwe pêvajo derbasî qonaxeke girîng kir. Divê ku her kes stratejîk nêzî vê bangê bibe û egerên wê bîne cî. Li aliyê din jî mafê hêviyê heta bila were li meclîsê biaxife gelekî daxuyanî hatin dayîn. Em jî dibêjin êdî van daxuyanî bila bikevin pratîkê. Meclîsa Tirkiyê destpêka cotmehê dest bi serdema nû ya qanûnsaziyê dike. Ayşegül Dogan derbarê serdema nû ya meclîsê de jî axifî û got, Serokê Komîsyonê Numan Kurtulmuş jî got êdî dema çêkirina qanûnan e. Em jî dibêjin bila meclîs di vê serdema nû de ji bo aştiyê bixebite. Hêvî û bendewariya me ev e ku meclîs ji bo vê yekê bi erka xwe rabe. Em li vir banga xwe dubare dikin. Divê komîsyon bi Birêz Ocalan re hevdîtinê bike, lê guhdarî bike. Ayşegül Dogan bal kişand ser pergala Îmraliyê û got, Tecrîd hîn dewam dike, parêzer jî piştî salan çûn hevdîtinê. Bi van hevdîtinan tenê nabe. Me hefteya borî gotibû, heyetek ji partiya me wê biçe Îmraliyê. Hevserokên partiya me û heyeteke siyasî wê biçe. Em dixwazin di zûtirîn demê de biçe. Ne tenê heyeta me, divê gelek alî bikaribin hevdîtinê bikin. Li aliyê din malûmê we ye, Komîteya Wezîran a Konseya Ewropayê biryarek da. Ji bo sererastkirinên qanûnê yên ji bo mafê hêviyê mohlet da Tirkiyê. Divê di zûtirîn demê de mafê hêviyê were pêkanîn. Zêdetirî 4350 girtî hene ku mafê wan ê hêviyê tê binpêkirin. Di serî de Birêz Abdullah Ocalan divê hemû girtiyên mafê wan tê binpêkirin sûdê jê bigirin. Ayşegül Dogan herî dawî jî got em ê bi hev re têbikoşin û em ê bi ser bikevin. Em ê aştiyê bi hev re înşa bikin. Öztürk, AKP dixwaze zextê li CHP'ê bike ku ji dora maseyê rabe û pêvajoyê bêencam bihêle. Serokê Giştî yê Partiya Tevgera Kedkar, EHP, Hakan Öztürk li ser nêzîkatiya AKP'ê ya li pêvajoyê û helwesta sosyalîstan axivî. Öztürk balê dikişîne ser van xalan. Pirsgirêka Kurd gelekî zelal û şênber e û divê bê çareserkirin. Ev welat nema dikare şerekî navxweyî ragire. Hevsengiyên navneteweyî jî Tirkiyê mecbûr dike ku pirsgirêka Kurd çareser bike. Öztürk diyar kir ku di nava dewletê de şerek heye. Aliyek dixwaze pirsgirêka Kurd bê çareserkirin û wiha dewam dike. Di nava aliyê ku çareseriyê naxwaze de asteke navneteweyî jî heye. Aliyek jî dibêje divê em di meseleya Kurd de gavekê bavêjin û pirsgirêka Kurd çareser bikin. Nûnerê eniya ku dixwaze çareseriyê bike Devlet Bahçelî û MHP ye. AKP ji pêvajoya çareseriyê ya beriya niha ji xwe re dike mînak û difikire ku ew ê çawa rê li ber çareserî û demokrasiyê bigire. Öztürk destnîşan kir ku AKP nikare pêvajoyê sabote bike, berdêla wê wê giran be û wiha dirêj dike, Bi avakirina komîsyona li meclîsê jî tabloya înkarê hate berterefkirin. Qebûlkirina nasname û mafê Kurdan ket rojevê. Îro tê gotin ku divê Abdullah Ocalan azad bibe. Dewlet Bahçelî got, Dikare sûdê ji mafê hêviyê bigire, dikare li parlamentoyê biaxife. Akp êdî nikare bêje em ji vî karî vegeriyan em nalîzin. Serê weris ji destê wan derketiye. Öztürk anî ziman ku akp dixwaze CHP ji dora maseyê rake û vê pêvajoyê bê encam bihêle û wiha dewam dike, Hingê wê bêjin binêrin CHP vekişiya. Zêde wateyeke komîsyonê nema û bila ev pêvajo bi dawî bibe. Lê wê maliyeta wê jî pir giran be. Bar dikeve ser milê eniya sosyalîst, demokrat û aştîxwazan. Divê bi yekrêzî ji bo çareseriya pirsa Kurd û mafê Kurdan tekoşînê bikin û rê li ber provokasyonan bigirin. MKG, Gefên li dijî rojnamevanên jin zêde dibin. Komeleya Rojnamegerên Jin a Mezopotamya, MKG, bi daxuyaniyekê êrişên li dijî rojnamevanên jin şermezar kir. Komeleya Dicle Firat, Komeleya Rosa, Platforma Jinan a Dicle, Baroya Amedê û gelek rojnamevanan destek dan daxuyaniyê. Seroka MKG Roza Metîna daxuyanî xwend û got, Rojnamevanên jin weke hêza dînamîk di çarçoveya kevneşopiya çapemeniya azad de kar dikin û mafê raya giştî ya agahdarkirinê diparêzin. Ji bo vê jî gef, girtina binçavan, lêpirsîn û dozên li dijî rojnamevanên jin gelekî zêde bûne. Ev êriş ne tesadufî ne û em wekî MKG van êrişan şermezar dikin. Em dizanin ku armanca van êrişan bêdengkirina rojnamevanên jin û çapemeniya azad e. Herî dawî gefa kuştinê li nûçegihana Jin Newsê Şehrîban Aslan hat xwarin. Bersûcê bi navê Zulfî Şakar wêneyê Şehrîban Aslan li ser medya dîjîtal belav kir û bi gotinên Ez ê serê wê ji laşê wê jê bikim, ez dizanim ajans li ku derê ye gef lê xwar. Em wekî MKG diyar dikin ku em gef, lêpirsîn û dozên li dijî hemû rojnamevanan bişopînin. Em ê ji bo bidawîkirina siyaseta bêcezatiyê û bidawîkirina krîmînalîzekirina rojnamevaniyê têkoşînê bikin. Em bang li raya giştî, rêxistinên jinan, rêxistinên pîşeyî yên çapemeniyê û rêxistinên girseyî yên demokratîk dikin ku hevgirtina xwe zêde bikin. Ji bo Alan Elî şîn hat danîn. Cîwanê bi navê Alan Elî yê 25 salî tevî Bestûn Ebdullah 28 Tebaxê di şewata li navçeya Pencewîn a Silêmaniyê de dema agir divemirand bi giranî birîndar bûn. Piştî 26 rojan Alan Elî li nexweşxaneya lê dihate dermankirin vê sibehê jiyana xwe ji dest da. Ji bo jîngeparêz Alan Elî li gundê Kîwawa yê Pencewînê konê sersaxiyê hat vedan. Xelkê herêmê bi awayekî girseyî çû serdanê û sersaxî ji malbatê re xwest. Serokê Rêxistina Milkê Milekê Rêbwar Kemal diyar kir ku Alan Yûsûf endamê rêxistina wan bû û got, Mixabin du cîwanên xwebexş di şewatekê de ku vê dawiyê li gundê Halwa Halwawa derket birîndar bûn. 50 ji sedî zêdetir laşê Alan Yûsûf şewitî bû û îro jiyana xwe ji dest da. Divê kar ji bo kêmkirin û pêşîgirtina li şewatên daristanan were kirin. Niha agir ji zirara jîngehê wêdetir çûye wekî ku me li Helepçe û Pençewînê dît. Tedawiya Bestûn Ebdullah a li nexweşxaneyê dewam dike û di bin çavdêriya awarte ya doktoran de tê girtin. Rewşa tenduristiya wî xirab e û metirsinî li ser jiyana wî heye. Yek ji Rojava sereke ya civîna geşedanên li Rojhilata Navîn û êrişên Îsraîlê li Xezayê ye. Armanca rawestandina êrişan û bi pêşengiya Fransa û Erebîstana Sûdî çareseriya du dewletî hat pêşniyarkirin. Di çarçoveya vê pêşniyarê de gelek welatan ragihand ku ew bi awayekî fermî dewleta Filîstînê nas dikin. Ev naskirin ji aliyê Dewletên Yekbûyî yên Amerîka û Îsraîlê ve bi awayekî tund hat rexnekirin. Serokê Amerîkayê Donald Trump ev helwesta xwe di civîna bi serokên welatên Misliman re dubare kir. Trump di civînê de dewletên ku Filîstîn nas dikin şermezar kir û got, Ev yek tê wateya xelatkirina Hamasê. Serokê Fransayê Emmanuel Macron jî bû yek ji kesên dewleta Filistînê bi fermî nas kir. Macron got, Ger Trump bi rastî dixwaze xelata aştiyê ya Nobelê bi dest bixe, divê şerê li Xezayê rawestîne. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres di axaftina xwe de bal kişand ser rêbazên çareseriyê û got, Şerê li Xezayê tevî hemû hewldanên aştiyê ev nêzî sê salane dewam dike. Israra di şer de encama redkirina jiyana mirovî û biryara aştiyê ye. Serokkomarê Tirk Recep Tayyîp Erdogan jî di rûniştina Neteweyên Yekbûyî de axifî û got, Bêyî behsa dagirkerî û destwerdanên xwe yên li Başûr û Rojavayê Kurdistanê bike weke ku pêşengê aştîxwaziyê ye, axifî. Hêjayî bibîrxistinê ye Civata Giştî ya Neteweyên Yekbûyî wê heya 29ê mehê bi rojên bi rojevên cuda dewam bike. Serokê Hikûmeta Veguheza Sûriyê Colanî peyama li civîna giştî ya Neteweyên Yekbûyî da. Colanî di peyamê de bal kişand ser serdema rejîma Basê û piştî wê. Colanî banga rakirina hemû cezayên li ser Sûriyê kir û got, Hikûmeta wî li ser dîplomasî û aramiyê radibe û pabendiya bi peymana agirbestê nîşan da, her wiha soza hesabxwestina ji hemû sûcdarên ku xwîn rijandine da. Siyasetên Îsraîlê ne li gorî helwesta navneteweyî ya erênî ya li hemberî Sûriyê ne. Îsraîl hewl dide qonaxa demkî ya veguhez ji bo berjewendiyên xwe bi kar bîne û ev jî herêmê ber bi aloziya bêdawî vedibe. Li hemberî wê nûnerê Amerîka yê li Sûriyê Thomas Barak jî got ku Şam û Tel Avîv êdî ji peymana agirbestê ya bi navbeynkariya Amerîkayê re nêzik bûne. Li gorî peymanê êrişên Îsraîlê li dijî Sûriyê tên rawestandin û bicîkirina wesayît û çekên leşkerî yên giran ên li Sûriyê li nêzîkî sînor tên qedexekirin. Êrişî fîloya Sumûdê ya Global hat kirin. Li dijî fîloya Sumûdê ya Global ku ji bo balê bikişîne ser krîza însanî ya li Xezayê û alîkariya û bi alîkariyê bi rê ketibû, bi balafirên bê mirov raştî rastî êrişê hat. Fîloya ku ji 44 dilxwazan û ji 50 keştiyan pêk tê, hewl dide alîkariya xurek, derman û amûrên însanî bigîne Xezayê. Di saetên şevê de li dijî fîloyê bi dronên bi dronan êrişa bombey bombeyên deng û kîmyewî nehatin pênasekirin hate kirin û hat zanîn ku xisar gihîştiye du kes du keşîtiyan. Fîloyê jî têkildarî êrişê daxuyanî da û got, ew bi biryar in ku xwe bigihînin Xezayê û banga piştevaniyê kir. Guhdarên hêja nûçeyên me bi dawî bûn, dem baş.